Roja dehê. Hezjêkirin di navbera bawerdaran de. Yûhenna 13, 34 ta 35. 34 Ez dê fermaneka nû li hewe kem. Hez ji êkodû bikin. Her wekû min hez ji hewe kirî. Divê tu hîn jî hez ji êkodû bikin. 35 Bi vê çendê hemî dê zanin ku hîn şagirdên min in. Eger hîn hez ji êkodû bikin. Xwendina evroke ya Pertoka Pîroz, Yûhenna 13, 31 ta 35. Hez ji êkodû bikin. Belê erê bi durustahî ramana wê çi ye ku hez ji êkodû bikin? Hizra ewan kesên tu di jiyana xwe de hez jê dikey bike. Boçî tu hez ji ewan dikey? Erê ji ber hindê ye ku ew bi dilsozî û hezjêkirin reftarê li gel te dikin? Yan jî ji ber hindê ye ku ew palpiştiya te dikin û handana kiryarên te dikin? Erê tu herdem hêviyan dixwazî ew dê gelek tiştan bo te lê paşerojê encam den? Demê em xizmeta te dikin, erê tu pitir hez ji wan dikey? Ev ye ew corê hezjêkirina em dê evê cîhanê de dibînin. Belê Îsa fermana xwe rohn diket demê dibîjît. Her wekû min hez ji hewe kirî, divêt hûn jî hez ji êkodû bikin. Da ku têbigehîn çawa hez ji êkodû bikin. Pêtiviye em li serdemê Mesîhî binêrîn û têbigehîn Mesîhî çawa hez ji şagirdên xwe dikir. Berî Mesîh ew ê fermanê bide te wan. Rojekê ewî hezjêkirina xwe bo wan bi rêka encamdana tiştekê hemî pêguhşîn diyar kir. Wê rojê Îsay dest bi şîştina pênc şagirdên xwe kir. Li bîra te bît ew zalamê ewan digotinê mezin û mamosta. Daxwaz ji wan nekir pên wî bişon. Belê wî bi xwe pên wan wekû xizmetkarekê şîştin. Bîne pêş çavên xwe serokê welatekî bihête mala te. Avê bikete amanekê û dest bi şîştina pên te biket, erê da hestê te çi bît? Erê te şerm nedikir çunku kesekê xwedan berztirîn pile xwe kêm kir da ku pên te bişot? Belê pa eger ew kese Îsayê Mesîh bît? Ew ê ku dibêjinê kurê Xwedê û ji hejî hemî xizmetê. Boçî biryar da bibî te xizmetkarê şagirdên xwe? Ev e ne ew corê hezjêkirinê ye ya ku em dê evê cîhanê de dibînîn. Şagirdên Îsa çi tişt nebû beramber wî xizmet û hezjêkirina Mesîhî daye wan pêşkêş bikin. Yûhenna 13 bi aşkirayî nîşan me dide ku sereray zanîna di rojên bêhên de Petros da wî red ket û Yehuda da Mesîhê bo paran firoşît. Ewî hêşta hez ji wan dikir û xizmeta wan dikir. Noke pisyarê ji xwe bike. Eger tu bizanî ku êk ji endamên kenîseya te ev şeve dê red ket ku te dinyasît. Erê da hêşta hez ji wî key? Erê eger te zanîba ku ev şeve ev kese dê xiyanetê li te ket û te firojî te dijminên te da bihêye kuştin? Erê tu dişiyayî hêşta ji hemî dilê xwe hez ji wî bikey û xizmeta wî bikey? Mesîh bi wê rêkê fermanê li me diket ku dilxweşiyê bixwazîn, ku em hez jê kodû bikin. Ev hezjêkirine li ser binyatê berjewendiyan nîne. Tu pêşbînî nakey ka ew kesê dî li beramber wê hezjêkirinê tiştekî dide te. Belê tu bi tenê hizra berjewendiya kesê dî dikey. Ne ya xwe. Boçî tu evê çendê dikey? Bêguman ji bo mezinahiya Mesîhî. Belê da pirsyar ji xwe bikin ka çawa em dişên hez ji yên dî bikin, bi wê rêka ku Mesîh daxwazê ji me diket. Îsayî bi evê fermanê digot nû. Ew bo wan yasayeka nû nebû. Berî noke jî ferman li wan hatiye kirin. Belê bi rêka Mesîhî. Ewan hêzeka nû wergirt da ku encam bidin. Berî noke. Yasaya Xwedê bi tenê li ser berî dihate nivîsîn. Belê piştî hatina Mesîhî, yasaya Xwedê li ser dilê me hate nivîsîn. Pêtiviye em danpêdanê bi ewê rastiyê bikin ku em neşên. Bi hêza xwe hez ji yên dî bikin wekû Mesîhî hez ji me kirî. Ew bi rêka desthilat û hêza giyanê pîroz di me de bû ku şiyan daye me hez ji êkûdû bikin bi wê rêka Mesîh daxwaz ji me diket. Belê li vê rê pirsyarek dirust dibît, çawa em hêza giyanê Xwedê werdigirîn da ku bi evê rêkê hez ji êkûdû bikin? Xwişk û birayên min, ev e peyama werzê li bîr înana ji dayikbûna Xwedê. Bavê me li esmanan hind hez ji me dikir ku kurê xwe yê êkane hinarte erdî da ku bi rêka jiyana wî ya temam û mirin û rabûna wî. Da ew bi temamî deynê gunehê me bidet û me li gel Xwedê aş biket. Ev hezjêkirina Mesîhî ya bêmerc û bêwêne jêder û binyatê hezjêkirina di navbera bawerdaran e. Heta em hezjêkirina Xwedê bi rêka Mesîhî wernegirîn. Em neşên bi evê rêkê hez ji yên dî bikin. Demê em hezjêkirina Xwedê werdigirîn ya ku bi rêka Mesîhî bo me hatiye diyarkirin. Ew nû bûyne û giyanê Xwedê di me de akincî bûye. Da ku em di cîhana noke de li gel giyanê pîroz bijîn. Bi rêka hêza giyanê Xwedê di me de. Em dişên hez ji yên dî bikin, bi heman corê hezjêkirina Xwedê bo me hey. Pirsyar ji bo rengvedan û ramanê. Çawa tu dişê hezjêkirina Mesîhî bo bawerdaran hey, bigehîne wan yên ku nêzîkê te. Nivêj. Ey Xwedayê mezin, em sopasiya te dikin ji bo evê hezjêkirina kûr û mezina te bo me hey. Te kurê xwe yê êkane hinarte erdî, da ku ji bo lêborîna gunehê me bimirît. Zêdebarî ne jî hejî bûna me. Em sopasiya te ji bo hezjêkirina mezina Mesîhî dikin. Ya ku bo ewan kesane jî yên danpêdanê pê nekin û xiyanetê dikin. Em sopasiya te dikin ku em jî dişên bi rêka hêza giyanê te, bi heman rêk hez ji yên dî bikin. Harîkariya me bike, hez ji êkûdû bikin da ku ewên dewr û berên me bizanin. Em girêdayî te ne. Bi navê Mesîhî, amîn.